Bajarê Babel gundawarê Helebê ji bilî nakokiyên di navbera berên leşkeriyên girêdayî Artêşa Azad û hêzên Sûriya Demokratîk Hesedê de bo kontrolkirina wî ji çekdarên rêxistina Daişê hate zanîn ku hêzên rejîmê û milîşiyên wê ji aliyê xwe ve tevlî şerê kontrolkirina bajêr bûne. Li gorî jêderên meydanî ji gundawarê bajarê Babê, hêzên rejîmê karwaneke ji alavên leşkerî her wisa hejmarek mezin ji çekdarê milîşiyên xwe bo belefirxaniya Guêris li başûrê Rojhilatê Bajêr veguhestine. Û di heyama du rojên borî de bi tundî bargehên Daişê armanc kirin û şer di navbera her du aliyan de derketiye holê. Heman jêderan diyar kirin ku hêzên rejîmê di heyama êrişên xwe de geheştine derdora gundê Ebulcebara Uriya dinavera gund û bajarokê Tadif yê nêzîkî Babê kontrol kirine û gotin ku ew êrişên rejîmê hatin piştî goberiya çend hefteyan hêzên rejîmê kampaniyek leşkerî ji aniya Rojavayê Babê dest pê kirin û di encama wê kampaniyê de hejmara gund û bajarok kontrol kirin. Tê zanîn ku hêzên Mertala Feratê bi piştegeriya Artêşa Tirkiyê ev demeke bajarê Babê torpêç kirine û hewl didin govî kontrol bikin. Her wisa şervanên hêzên Sûriya Demokratîk Hesedê êrişî xalên çekdarên Daişê li gundawarî bajêr dikin û şer di navbera wan û teröristên Daişê de her demekê rû didin.